Gundê çêlik li kêleka Dicleyê hatiye vekirin wek bendere. Wan demên berê barên ku ji Amedê ber bû Musul û Bexdayê bi xêra çemê Dicleyê bi tofan û kelekan tên şandin di ser çêlik ra derbas dibin. û mala Eliyê Remo jî baceke baş berhev dikin. Ez Avdilam, ez şanogerekî Kurdim. Ez malbata Abdülkerimê Eliyê Remo me. Çêlikê Abdülkerimê Eliyê Remo hûn dizanin çi bûyer lê qewmiye. û çêlikê Abdülkerimê Eliyê Remo her tim bûye gelha berxwedan û serhildanê. Her tim alek divir de bilind bûye bi ser firazî û bi ser bilindî. Eliyê Remo rêveberekî yektiya eşîrên Hevêrkan e. Hevêrkan 24 eşîran pêk dî. Dema alayên Hemîdiyan tên avekirin, Eliyê Remo di nav da cih nagire. Dewleta Osmaniyê vê helwesta wî aciz dibin û fermanê radikin ser Eliyê Remo. Elî dema ku dibîne ber xwe bide Osmanliyê mezin pêk bîne, malbat û eşîrê li dû xwe dihêle û bi tenê serê xwe hildide diçe. Wenda dibe. Hin kes dibêjin çûye Hicazê hec. Hin kesî dibêjin na. Berê xwe daye şengalê, warê, erebê, galikê xwe. Wexta Elî winda dibe, hevjîna wî du canî bîye. Bi weledandinê zarekî kurîn tîne. Navê bavê lê dikin. Geça Eliyê Remo lêlê berdêlî artêşan e. Ji ber ku bira piçûk e, ew dewsa bavê xwe hildide û ji eşîrê ra mezindayî dike. Heya ku Eliyê birê wê tê 17 saliya xwe. Bey ra rêvebirtiyê dewrî birê xwe dike. Bey Eliyê duyemîn jî Abdülkerimê kurê wî mezintiya heremê dike. Dema wî da çêlik bi navê wî tê zanîn. Dibêjin çêlikê Abdülkerimê Eliyê Remo. Ji êrîşa ser kalê xwe dersên mezin derdixe Abdülkerim. Di dema xwe da yektiya Hevêrkan bêtir xurt dike. Baca distêne di nav eşîran da parî vedike û giringiyê dide ewlehiyê. Bi malbata Mîr Bedirxan ra tekiliyan çê dike. Qonaxa wan a herema doriyan çêlik e. Bi wan hestên milletperweriyê nahêle tu kes di heremê de zilmê milletê wî bike. Yüzbaşiyek li ser pişta gel êgir vê dixe. Xeracê dixwe. Rojekê Abdülkerim pêşiye digire û hemû xereca berhevkiriye jê distêne. û şûnva gel belav dike. Ev pir zora yüzbaşî diçe.
Careki dema Abdülkerim diçe midyade yüzbaşı bi sê müfrezeyan pêşiyawî digre. Digre û 6 meha davêjin gela midyadê. Bi berdanê re Abdülkerim disa gelemê pêşçavê neyare. Ji bo yektiya heremê xurt bike dikeve nav liv û tevgerê. Ev nayê şixulê Osmaniyê. Şevekê êrîş dikin û Abdülkerim dibin. Abdülkerim wê gavê 33 salî ye. Demekî di gela Midyadê de digirin lê peyra Xwedê giravî neqla wî derdixin gela Amedê lê di rêda lê dixin dikuşin. Dewsa Abdülkerim birayê wî Mihemed Selîm mezintaya eşîr û heremê dike lê ew jî bi tevî 18 mervên xwe di çêlik da tê kuştin. Hunermenda Nemir Meyrem Xan demekî ji malbata xwe dixeyide. Dê li çêlik disitire û gelek qenciyên Mihemed Selîm Bek dibîne. Dema ku kuştina Mihemed Selîm Bek dibihê ser wî straneke bi şewat distirê. Eli delal, eli delal, eli delal, eli delal, eli delal, eli delal. Eli delal, وزي دياري كابرين وريد قتم بروابي وام. وزي دياري كابرين وريد قتم واقع بروابي وام. دجويبتي محمد سليم زابا الكتاب السير اختيب شكو مشاطة شاقريزان البجاري واخ. دحيب وسيس المقابنا متبي دشو الطبي مال علي رمو قلادي جدني وام. وغاوات وغايم يتوحنا زمت يلد السعي دجا والصلاة وبصالي كشتين محمد سليم زابا كتازم زبيك الصالي الخفاني كنت